Xwazim ji rûyê siyasî ve şirove bike tedayatên ku encamdana komkujiya Kobanê çi bûn yanî wî serdemî hevkêşa siyasî ya deverê bi çi rengî bû ya Sûriye bi çi rengî bû ji ber çi ev karesat bi ser bajarê Kobanê de hate encamdan. Belê carekî dîn rehma Xwedê li şuhedayê şeva Xedra Kobanê û çi şehîdên Amûdê û Efrînê û Til Xezalê û hemû şehîdê Kurd û Kurdistan. Bi rastî Yanî ez tiştê her sê biraderan gotî hemû rast in her tiştek di warekî de. Ev yanî ev tiştane wilo wek gotin wilo çêbûne. Lê agahê me jî yanî wek Kak Mehmûd dibêje ji nîvê şevê piştî nîvê şevê de dest pê bûye. Xuya ye di wê rê ka Helincê rê mêran re di wî alî re hatibûn. Ev ê ku Kak Bekir dibêje ew e Taliya yanî destê sibehê ye ewa ji aliyê başûr ve hatin. Piştî bexbatan bîsê kesek lê serê wan jî bûbû li xizênê werga yanî gelek tişt çêbûbûn. Agahiya kê dibêjin hinek ji çekê reş elwa bûn ji aliyê tirkî jî derbas bûne. Yanî çîrokekî bi qenaetê min ez tefsîra siyasî ji vê meselê re ne bes ji bo ku Kurdên Kobanê venegerin malê xwe û ser erdê xwe û jiyanekî nuh dest pê bikin û Kobanê ava bikin. Eva rast e bi xwe. Lê yanî ez dixwazim hûn wî bîra xwe ku mecalê du deqa zêde bidî me. Kerem ke mamoste vekiriye. Bîra xwe DAIŞ Berî wêna yanî li xerbê Kobanê yanî şerqê Furatê li wa gund mindê Ereb çêbûbûn. Cerablus û Minbic destê wana da bû li alê Serê Kanî nêzîkî Serê Kanî bûbûn. Çend carî şer jî navbênê wan û hinek yanî rêxistinên Ceyşul Hur wê çaxê dihat gotin navbêna wan de çêdibû. Nêzîkî ji başûrê Qamişlo wa ve nêzik dibûn. Bi qenaetê min Tertîbek siyasî hebû destê dijminê Kurda hemû tê dane. Ez ez dipirsim li vê de ma DAIŞ jem xwe wilo çêbû? Kê DAIŞ çêkir? Kê DAIŞ ava kir? Kê hîşt bibe hêz û kê hîşt ku yanî bîtir êrîşê wan û tiştê wan hemû li ser Rojavayê Kurdistanê û li Başûrê Kurdistanê? Yanî çêbûna wan dijî Kurdan e ne ji bo tiştekî dî ye. Madem wa ye ez tefsîra min jê re ez dibêjim yanî ewan dixwest Kobanê kuwetê ji dest wan çû yanî plana wan hate şkênandin. Ew meşrû'ê wan î ferehî mezin ku dixwestin yanî tetwîqekî kamil ji wed'ê Rojava û Başûr re bikin têk çû. Wînên bîra xwe, yanî wextê ku Başûr xendeqek dikola û pkk digot xendeqa bênamûsî, yanî liennî agahî cem wan baş hebûn DAIŞ kê çi bike. Mixabin îxtîraqatne mezin hundirê YPG, QSD, pkk, PYD yanî îxtîraqatne bê bê ku tu tu bi hindikî lê binêrî. Tiştine gelek mezin in. Baş mamoste Mustafa yanî li vê dirê ew pirs ew pirsa mamoste ser ser ixtiraqa dirawestê gorî çîroka ku hemû rêkeftin ser hatiye kirin hatiye ragihandin te bêguman ku ji aliyê bajarê Sirîn ve li başûrê Kubanê ew grûpên çekdar hatin yanî navbera Sirîn û bajarê Kubanê de çendîn rêbendên PYD hebûn yê PK çekdarên YPK yanî ew çekdar bi çekê xwe ve bi alavên xwe ve çawa karîn wa hemû rêbenda derbas bikin. Belê min jî wek biraderê me Mehmûd û Bekir û Zîwar min jî wa bihîstiye yanî yanî ji min re hatiye gotin ew stranê serok namre û nizam çi nabe û stranê PKK û Bazistana û derbas dibin yanî nayên sekinandin. Yanî kak Bekir dibê dû re bi xwe hesiyane du kes bi dû wa ketine mumkîn e nizanim yanî ew tefsîla cem me nînin bes li ser wan seytera re derbas bûne gihîştine Kobanê. Ewa ê ku di destê sibê de gihîştin wî alî lê ê ji berî wan ji saet piştî 12 ve bi şev ku gihîştine hundirê Kobanê yanî çîrokek mestir e bi mestirî ku mero wilo bi qolayî li vê meselê binêre yanî întîqamekî DAIŞ e întîqamekî dijminê Kurda ye ne bes DAIŞ ji ji înfûana Kobanê ji mêrantiya Kobanê û DAIŞ plana wê li wir hate şkênandin û serberjêrî bû hetanî lehza talî ji ku li Baxoz întîha bû. Fe dewleta DAIŞ têk çû, pêşiya wê li Kobanê dest pê kir. Ji bo wilo ew întîqama hanê xwestin. Kobaniyan bêşînin û nema vegerin Kobanê û wed'î wir xera bikin û va em hemû dizanin wek ku gotin bi rastî jî wa bû li deriyan dixistin bi kurdî diaxifîn. Ew navê ku têne gotin Çekdar e û Şiyar e û Hemze ye û nizam çi pir nav têne gotin yanî evana enasirê YPG'ê ne. Ji xelkê derva ne jî yanî ê ku bîtir va kara kirine bîtirê xwe ji Kurdê Bakur û Kurdê Rojhilat in. Yanî di nav peke çirma ez dibêjim îxtiraqatine mezin ê dijmin nav de hene û ew îxtiraqat dihêlin ku îcar yanî ji wan re rê vekirî be, erdekî cahiz be ji wan re DAIŞ were kî were yanî tewasul çêbûye, dengkirin çêbê, pir mihewelat bûne bi esayîş re kesekî li kesî venegerandê. Kesî îşê xwe nanê illa destê sibehê heya rohilatê êdî ta lê îlan dikin gî hatine kuştine nizam heştin heftin çendin dibêjin hatine girtin. Ew kesana yek ji wan sûretê wî derxistin tê bîra min baş digot vayî Mesrî ye. Baş e ev kesana ku de çûn? Çima lêkolîn nebûye? Çima hûn netîca va li kûnê hane ji xelkê re nabêjin? Hûn îlan nakin ji bo ku xelk dilê wî rûnê? Yanî çi çêbû? Yanî însanê Kurd hatine kuştine. Miletek yanî yanî li ber îbadeyê ye û ev îdara han heta rojê îro ji tiştek li vî warî de dernexistê û Em ê bêne mamoste Mistefa bere xwe dime cem te. Mamoste Mistefa yanî vê dirê Wekû tevgera kurdî çi ji bo doseya komkujiya bajarê Kobanê hatiye kirin ser asta navxweyî, herêmî, navdewletî? Yanî yan jî çi ji wa tê xwestin ku bikin da ku komkujiya bajarê Kobanê li ser asta navdewletî bidine naskirin, ew kesên ku kesûkarên qurbaniyên roja komkujiyê werine qerebûkirin, encamder werine sizadan, di dose dose bi çi rengî tevger pê hatiye kirin li ser hemû astan kerem ka. Mamosta Mistefa? Mamosta Mistefa? Belê. Pirsê ji te re dubare bikim. Li ser asta navdewletî Mamosta Mistefa niza dengê min dike? Belê belê. Baş. Li ser asta navdewletî, li ser asta herêmî, li ser asta navxweyî tevgera Kurdî çi kiriye heta ku dose komkujiya bajarê Kobanê bide naskirin. Encamder werine sizadan, kesûkarên qurbaniyan werine qerebûkirin em bêjin. Yanî çi ev dose bi çi rengî tevger pê hatiye kirin yan jî hatiye jibîrkirin 25 şeş hemû salekê bê bîranîn û tiştekî dî zîdî wê nebê. Yanî hinek kar bûye mamoste lê yanî ne wek tê xwestin. Bi qenaetê min gelek kêmanî heye. Hinek yanî bîaz ji Encûmena Nîştimanî Kurdî hinek ji xelkê ku pê ve girêdayî ne ji kesên yasanas û yanî kes weste ji vî rengî hinek rêxistinên mirovatî ev nûskana Yanî ew bûne hinekî şixul tê de bûye, hinekan tiştine tewsîq kirine lê tu neşatekî zêde bi rastî ji bo nebûye ku ev tiştana bigin yanî asayîşa navdewletî li gelek dewlet belav bin û bikin çîrokekî yanî bi dû kevin wilo wek şixulek jê re bibe. Bi dû vê meselê kevin ku ila ev mesele bê naskirin çima wa çêbûye, kî di ber de mesûl e. Muhaseba kê divê bê kirin? Tiştê ku bûye di vî warî de yanî rêveberiya xweser tiştekî zêde nekiriye, tiştek nekiriye hema yanî kesên cem wan hene divê netîca van tiştê çêbûye îro gişî daketibe ser rageyandinê xelk fêm bike, xelk nas bike çima ev tiştana wilo bûn bi vî rengî anê de rast bû tiştek xuya nîne, tiştekî nabêjin, hemû tişt veşirtî ji bo wilo ez bêjim Yanî wextê ez behs behsa îxtiraqata dikim ez canibê wê siyasî û emnî û ew dikim ne eno yanî bîtirê xelkê ku hatin kurd in ya daişî ne. Daişî jî hebûn kurd jî nava de hebûn. Lê îxtiraqatê ku melûma a a cara pêşiyê li cem gişa heye derdikeve ji bo wilo ku dijmin dikare jê îstîfade bike. Ew ev tişta ez ser vê nuqteyê zêde hinkî terkîz dikim. Ev ya mixabin hetanî rojê îro jî ev terefê hane, ev pkk hane, ev PYD ye, ev tu çi navî lê bikî bike yek hal e, yek rêbaz e. Yanî girê daye bi ecendê dijminan her ku bes Kurda bêşînin, Kurda bikujin, Kurda biçolaxin nayên hesêbandin carek Karekî girêdaye bi laşê kurdayetiyê ve ne wa ye, ti carî wilo nehatê naskirin. Karê çêbûye 50 salê wan damezrandina pkk heya rojê îro hemû karê wê ketê xizmetê dijminê Kurd. Ji bo wa ez dibêm yanî lipitandinekî ji wilo gelekî xurtir baştir lazim bû. Çê nabe çîrokê me yanî komkujiyeke lo ne însanek bi xelatî hatê kuştin. Komkujiyeke bi heqê bajarekî Kurdistanî dibe ti karekî zêde jê re nebûye. Dibe vaya li ser ziman be, li ser pela be, roj bi roj li ciyê munasib cihê ku tê xwestin dibe li cem wan be û dengkirin tê çê be. Ne ji bo Kobanê tenê. Ma niha tiştê li Amûdê çêbû cîr hetê heft heşt kesê vedikujin li Belê. Bû tewê bû li her ser 9 milyon însanê Kurd tehcîr bûn. Baş e mamosta Mistefa. Hate şewitandin hat xerabandin. Xelkê ango em bijin welatên navdewletî civaka navdewletî bi erkê xwe li beramber komkujiya Kobanê rabûye na? Ranebûye û nikare rabe jî ji ber yanî Hebûna PYD û girêdanê wê bi pkk ve yanî wek firême li pêş komelgeha navdewletî datîne ku nikaribin bi rastî tiştekî bikin û nexwazin jî bikin ji ber ku yanî bi terefekî nemeqûl tê naskirin û hizba wan a sereke ya dayîk pkk ew jî bi cem wan hizbekî îrhabî tê naskirin. Ji bo wilo yanî tu karekî baş nabe ji Kurdan tenê tê xwestin ku Kurd hinekî bîtirî wek ku niha heyî ji wa bîtir bilipitin dikaribin Gelek tişt tewsîq bikin, gelek tişt yanî dawa rakin. Yanî niha tu karî bi navê hedesekî li ber çav e, bi îşaret û zelailê wê hene, muhemê me hene dikarin wek dawan rakin. Li ser hinek însan bi nav çîrok mezin dibe. Mixabin tiştekî wa jî çênebe. Ez ne bawer im yanî hetanî ku vana Museytir bin ser Kobanê û ser Qilo û ser Rojava ku tiştekî baş ji bo Kurda çêbibe. Her wê yanî yek gava vabêjin ji bo ku bîtir îstîfade bikin ji bo xwe, ji bo karê xwe, xwe bihêlin, xwe pêşxînin. Îro jî wekû xetera Tirkînkî, tehdîdatê wê, tiştê çêbûn yanî bîtir jê îstîfade kirin ji bo bîtir bi aliyê rejîm ve herin, îtîfaqiyatê emnî eskerî bi rejîm re çêdikin. Yanî hedefek sereke heye bi rastî li cem vê cemaetê ino çawa Kurd bîtir bêne êşandin, çawa Kurd bi çola kevin, çawa Kurd birçî bimînin.